12 سالên şer û malwêraniyê li Sûriyayê, zaroktiyê didizin û wan ber bi siber rojeke nediyar ve dehev didin. Îro roj, li şûna ku zarok bi cil û bergên dibistanan werin dîtin, ew bi boxçikên vala li ser sergoyan digerin. Gelek ji zarokan bar li pişta xwe ya teze giran dikin û tu dibînî li pîşesazî, lêkirina avahiyan û li ser bestekan dixebitin. 12 Hezîranê Roja Cîhanî ya dijkarkirina zarokan e. Rêxistina Sûriyayiyên bo dad û rastiyê bi raporekê eşkere dike ku pêdiviya ji sedî not ji zarokên Sûriyayî bi piştgiriyê heye. Li gor wê, diyardekirina karkirina zarokan yek ji pirsgirêkên herî xirab ên parastina mafên wan e. Rêxistina UNICEF ya girêdayî neteweyên yekbûyî dibêje ku îro roj ji serê 10 zarokan 9 zarok di xizaniyê de dijîn û ev jî rê li ber karkirina wan vedike. Her wekî hişyariyê dide ku ev diyar de dê zarokan rastî mercên xeternak ên jiyanê bîne. Li gor raporên sala borî bêtir ji 2 milyon û 500 hezar zarokên Sûriyayî di vê metirsiyê de ne. Bi milyonên zarokan dibin qurbanên şer û krîzan. UNICEF îsal ragihand ku bêtir ji 106 milyon zarok li tevahiya cîhanê karên giran dikin û ev pile bilind dibe. Bi gotineka din, zarokên ku hîna tiştek ji dinyayê nedîtine, êşa herî mezin a jiyanê dikişînin.